Belê temaşevanên hêja proseya hilbijartinê ya hilbijartinên Tirkiye dest pê kiriye. Çendîn tifaqê ku li Tirkiye hatine avakirin hene her wiha ji alî Kurdan ve hewlên pêkanîna çendîn tifaqa hatine dayîn. Endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Bakur Bora Balîn mêvanê min e. Silav bo te kekê Bora. Kek Bora destpêkê de dixwazim bizanim Partiya Demokrata Kurdistan Bakur sekna wê di van hilbijartinan de çi dibe? Ez destpêkê de meha Remezanê hemû alema Îslamê re pîroz be û taybetî jî Mislimanên Kurdistanê re pîroz dikim. Şek berî bersiva pirsa we bikim ez dixwazim ronkirinêk bikim ka ev meseleya tifaqa Kurdayet Kurdistanî 2019 an heta vir de çawan hat, partiya me di wê yekê de çi rol leyîst çek ronkirinêk bidim. Partiya me berî 2019 an bi hemû partiyên Kurdistanî re di nav heypemaniyek dabûn bi pêncqolî kar û barên Kurdayetiyê dikirin li bakurê welat. Me di hemû mijar û babetên xelkê xwe de, miletê xwe de me digotin em hemû cudahiyê xwe bidine aliyekî, xizmet lê bikin ku li ser mijarên hevbeşiyan em bi hev re kar bikin, kultura bi hev re karkirinê li bakurê welat di nav gelê xwe de xurt bikin û şîn bikin. Li ser wê yekê me gelek hevdîtinan çêkir û em gihiştin wê qonaxê ku 2019 an de çend partiyên Kurdî bi HDP re li ser hilbijartina şaredariyan li ser hindek xalan pêk hatin û me karê xwe dest pê kir. Kurt û kêmasî û şaşî û nebaşiyên wî elbetekî çêbûn, wê helbet çê bibe jî. Lê divêt merov aliyên wî yên baş û çêker bisekine û ew yê xurt bike. Ji wê pêve yek du civînên me çêbûn ku me xeta netewî wek temsîliyeta xeta netewî li bakurê welat pêk bînin, hemû dorberên partiyên Kurdan bikine şirîkê vê xebatê, me çendîn hevdîtinan pêk anî, bi Hakparê re me du sê hevdîtinan pêk anî, me PAKê re, PSKê re, Hereketa Azadî re, heta Hudaparê re jî me hevdîtinan pêk anî ku me got em hemû cudahî û dûriyê xwe, nakokiyê xwe bidin aliyekê. Kekê Bora, belê Kekê Bora dixwazim bizanibim niha Partiya Demokrata Kurdistanê li Bakur xwedî potansiyelekî gelekî berfireh, xwedî bandorek lê di van proseyan de ev bandoriya partiyê nayê dîtin, di asta hilbijartinê de jî yanî sekna we çi bû, ji bo çi mesela we di li gel vê tifaqê, Tifaqa Azadî û Demokrasiyê we cih negirt, ji bo çi? Ez bi şênber ez evê tiştê bibêjim Kekê Cemal. Me berî salek dest bi hevdîtinan kir, me got em xeta netewî merkezek, wek merkezeke nûnerîtiya xeta netewî bike, em ava bikin bi hemû partiyên Kurdistanî re, yê ku xwe di destûrên xwe de partiyên Kurdistanî pênase dikin. Bi wan hemûan re em bereyekî ava bikin, bila ew bibe merkeza temsîliyeta xeta netewî. Ji bo hilbijartinan jî vê xebatê dê bibe zemîne, dê bibe binaxe da ku her çi partiyên li Tirkiyê ku mafê hilbijartinê dest xistine, wexta hesabek li ser miletê Kurd bike yan dengên Kurd bikin, divêt bizanibin navnîşana dengên Kurd, temsîliyeta nûnertiya dengên Kurd ew bereya xeta netewî ye. Me li ser wê yekê gelek hevdîtinan kir. Em çûne çendîn hevdîtinan pêk anî. Mixabin em li ser wê projeyên xwe de em ser neketin. Aliyên siyasî hindik aliyên siyasî wek saykolojî hazir nebûn, hindik hazir bûn gavên şênber navêtin. Werhasilê salekî derbas bû ew projeyê ku me da pêşiya xwe û partiyên Kurdistanî. Ser neket, encama Gava ku ser nekeft kekê Boran niha ew ew proja we ser nekeft. Gelo hûn ê li ser wê proja xwe berdewam bikin? Lê di vê navbênê de hilbijartinên li Tirkiye hene. Sekna PDK Bakur çi dibê di van hilbijartinê de? Bêguman ji bo xelkê me yên Bakurê Kurdistanê hilbijartin mijarekê girîng e. Divêt li wê derê jî destkeftiyên bi riya demokrasî û hilbijartinan divêt Kurd ji wan îstîfade bikin. Em her tim bi honandina xetekê netewî kar û barê xwe berdewam bikin, dom bikin. Piştî vê hilbijartinê jî berî niha jî me kiriye. Em ê piştî vî jî bi xurttir û bi hêztir em ê kar û barê xwe bidom bikin. Ême em dixwazin bi kurt û kurmancî merkeza xeta netewî bi xurt ava bikin da ku her kes jî pê bizanibe. Gelê me yê kurd jî aliyên siyasî yên Tirkiyê jî pê bizanibe ku temsîliyeta kurd Ew merkeza xeta netewî ye. Wekê din bila kes hesabê li ser alî û hîzb û rêxistinên dî neke. Heger em hemû aliyên siyasî yên kurd li ser plansaziyekê, li ser stratejiyekê dûr û dirêj, li ser yek armancî em li hev bikin, wê kes nikaribe firt û fêlan û leyîstokan li ser miletê kurd bike. Kekê bora hilbijartin çêdibin li Tirkiyeyê mehek maye ji bo van hilbijartinan. PDK Bakur daxwazê ji gelê Kurd, dengderên Kurd çi dike ku dengê xwe bidine çi alî, seknekî çawa nîşan bidin? Kekê Cemal wekî hûn jî dişopînin gelek siyaseta Tirkiyê gelek germ e. Di nav rojekî de saetekî de jî gelek balans têne guhartin. Hêj hindek tişt li ciyê xwe negirtiye, hindek kevir li ciyê xwe negirtine. Hêj zû ye ev nirxandinên ku em bikin û yan jî aliyek meyla xwe nîşan bidin. Tişt digohirin. Em ê jî dê ji nêzîk ve bişopînin. Wexta rojayê hat wek Partiyê Demokratîk Kurdistan li Bakur em ê bi merkeza xwe re jî civînên bikin, bişewrin û em ê nêrînên xwe demekê guncaw de em ê eşkere bikin bêguman. Belê spasiya te dikim Kekê Bora Valîn endamê serkirdayetiya PDK Bakur ji Diyarbekirê li gel me. Ez spas dikim serçavê.